لسرمالên di şerê Sûrî de hatîne rûxandin wêneya Beşar el-Esed serokê rejîma Sûriyê tê hildan. Da ku welatiyên Sûriyê piştî êş û derbideriya 10 salan Beşar el-Esed helbijêrin. Ev yek jî bû cihê nerazîbûnê li bawelatî, rewşenbîr, akademiyên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê. Li hejmarek ji deverên Sûriyê helbijartinên serokatiya rejîma Sûriyê dest pê dike ku opozisyon dibêje ev proseya helbijartinê tenê şano ye. وەکو هەر ساڵ رێژیما سوورێ دەدا خویانی ku rewşa Sûriyê pir baş e û xelkên wê di aramî û aştiyê de dijîn. Her bi tişê wê jî ev yek nîzîkê rastiyê nabe nexasim ku piraniya miletê Sûriyê derbider û penaber bûne û bi sedê hezaran di nav zindanê de ne. Ji bilî ku rojane hejmara kesên jiyana xwe ji dest didin ji dema destpêkirina şoreşa Sûriyê ji bo rûxandina rejîma Sûriyê zêde dibe. Li bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê jî ku navê wî bajarî bi xebat û şoreşê ve hatiye girêdan û berevaniyê diber miletê Kurd de, rejîma Sûriyê û xizmetkarên wê hewla şêwexistina navê Amûdê dikin. Ku diruşm û sloganên piştevan ji serokê rejîma Sûriyê re li taxên Qamişlo û Hesekê hatine hildan û li ser hatiye nivîsandin, ev diruşm slogan ji alê xelkên bajarê Amûdê ve hatiye pêşkêşkirin. Ev helbijartin di demekî de tê ku aliyên navdewletî li ser van helbijartinan nerazî ne. Tudan pêdanê pê nake ku wezîrên derve yên her yek ji Amerîka û Ferensa, İtalya, Almanya û Brîtanya daxuyaniyeke hevbeş derbarê helbijartinên serokatiya rejîma Sûriyê belav kirin, têde gotin ku helbijartinên serokatiya rejîma Sûriyê ne azadin. û em piştevaniya dengê gelê Sûriyê yên ev helbijartin şermezar kirîn û dibînin ku tu rawatiya wê tuneye dikin. Wekû di biryara 2254 de hatiye, dibe ku helbijartin dibin çavdêriya netewên yekgirtî be. Ji ber vê yekê jî em bang li civaka navdewletî dikin ku hewlên rejîma Sûriyê ji bo bidestxistina rawatiyê nepejirîne. Her di heman derbarê de her yek ji Tirkiye û Almanya qebûl nekirin ku proseya dengdanê ji bo helbijartinên serokatiya rejîma Sûriyê li ser xaka wan werin encam dan. Di 15 Adara 2011 de şoreşa Sûriyê li dijî rejîma Sûriyê dest pê kir û banga rûxandina rejîma Sûriyê kirin. Lêbelê rejîma Sûriyê şerê şoreşê bi çek û girtina çalakvan û siyasetmedaran û hemû şêweyên ku mafên mirovan têde têbin pêkirin bikar anî û bi tu çareserî û rûniştina li ser mêzê qebûl nekir. Ev kiryar bûn sedem ku tanha û piştî 10 salan miletê Sûriyê bi hejmareke mezin ji krîzan re derbas dibin.